Dije roj gezera me hebî navê Feqedefa bî. Dije sed kerî pezê wê hebî. Dije heyekî 70 sed ber bî, heyekî 70 şivan ber bî. Heyekî 700 700 peze. Dije her segê we toqi zêr soz saya wî de bî. Ew qo zengîn bî. Du zaro hebî, du kure hebî, ew jina xwe. Bije vekê hat ber derî ban kir feqedefa feqedefa got kerem ke. Got em Rabbê te gotiye dinyayê em jî bistînê an axireta wî. Jinê got me me dinya nabe bila axireta me me nestîne. Bije vekê şivan hat yê dî hat yê dî hat got Xwedê gurî ketê lim ne yê dî got Xwedê bî serşûn bî. Yek derbê heywanê hemî defa bî yek derbê tu tişt nema. Got jina xwe keçê xînî derkeve Xwedê xwe nê xwarê. Cê jî derket xanî got gurp û xanî jî hat xwarê. Jinga xwe her du zariyê xwe da pê xwe û çû. Em ê bijî wey av wey vê ava rêso ket pêşiya wa de. Got keçê tu ço fekî hîn negoy avê fekî kewranî gê danî vê dê. Got ez vê dê berdê çinê vî kewranî he ka ez parîgê na nayîne em bixwî. Ço ni kewrî got gelo qet tu nan tu nanê em bidî min û zarokên me û jinga min e em rêwingî. Got gelo hîn kî derî tinî got em binê dargeha hey. Bije nan danê vê re hat dido vê re hat fekî jinê welye tu bixwî vexwî tu hezno cemalê tî nabî. Ço got kewran başî tu dey neke wala em holî hatî me jin welî neke. Got herin bî jina kewran başî ketiye ser destê pîrga bila bê bibe pîrga jina me çi qasêr bibe pere bibe em ê dînê. Îvarî birin ço wê deyê xist mihafê de deyê mihafê girt û da pî dewargê kewran bar kir û çû. Soy feqeda barabî yê çûyî jinê jî çû. Her du kuran anî ber avê Got kurê min tu li vê dê rûne. Ez ê birê te derbas kî min û ez ê te jî bi. Kurê yekê pirsa xwe ço nêva avê vekî qêr kurê ket. Yê mayî vî mirî. Hokî gurîkê dev avêtê û bestê li hilanî û birû çû. Got halîkê qêr yê cî pêşê şamdî got ket tap ket avê de ew jî li avê de çû. Bijî ev kurgeh çû Gurî danî dev avê tigê got ay bû. Bijî Xwedê esman da gurî got tu kurê kê tu diyay bû. Bijî ez kurê veqede bijî eylê kurê min ket ce Xwedê salê me hezar kulekê boyê te dixwe. Were bi Xwedê ez te naxwanî dera tîre derbas bî got ha boyê te li vê dere derbas bîye derbas kê gurî û got here oxira te axîrê be. Yê dî avê de ço kete bê hûyde. Hûyt girt biqurçînî got ay bû got tu kurê kê tu diyay bû got ez kurê feqedefoyî. Got ma kurên min ketiye ez te bixwe. Wela salê hezar erebe nanê hiştin nê boy te li me re beda behrê de. Qezî bî ki qencoyî. Anî dera boriyê têre dayî got ha boy te û birayê te li here çûye here wexra taxiyê be. Bîje ew jî çû çend zeman gê ketin çolê û pî geyî û pî ew gê xwe xweyî kirin rojê her du kurê li qoyê bî. Ne ewî nas kir ne ewî nas kir. Tê kî ve çi tê wela çi filan bajar bî wela eşkê çi hema eşkê em ê bî hevalî dû em ê çi. Her du bîn hevalî dû rê ketin çû çû wî bajarî dîjî îbara çûn derîgê ber avgê sekinî ji xwe re û rojê qet tina ji xwe re çi nastan xwarin û û daîma Xwedê û pere çûn yekê em jî pere çûn Tirkî jî gulaş ne we. Gulaşê ji xwe re dikirin. Ji rojgê em ji xwe pî meza her du kurga zivirî. Em ketî pî meza boyê wa. Ço daxilî bajarê Bexdayê bî fekî delêlî bankî got hê Pavsoyê Bexdayê emrê Xwedê kîye em ê teyrê dewletê hela bijî kayê ser serê kê sekîne wê bi Pavsoyê Bexdayê. Hela vê zivirî zivirî hat danî ser serê Feqedefo. Rabî dît bin êxiste xanîgê de û teyr berda teyr firê Kulegê re ço dîsa zanî ser serê wî. Ev çi kes ke ku here sîktê be tu tî bidê çima? Veşartin û ev teye dîsa nexla paşti dîsa sê nexla zanî ser serê wî. Got wellahî ev e. Hewa bibê nebê Xwedê dihevî. Bî paşa jina paşî mal kir rîn ser Saltanata Paşî û dewama xwe kir. Yekê got paşa ce xwedê du kurê li vê bera bihe dilehîzin û pereçan gêdikin û bêxweyî bêxwedan in. Rabê rêkê çû her du kurê anî got hîn çi kesî got xwedê em du kesê bêxweyî bêxwedan î hema em guhê du em rexê du sebrê me lê tê û bijê min hema rex min bin û Her car ji min re xwe bavê du gula şê bikin û bijî saet destê cilî tî îva destê cil hewqa pere çongî cil pê ve nadihiştin. Rojgê fekî kewanîkê danî bajarê wî de hat lalî gizê re anî ji pasçî re û silam elê eleykum esselam got Pasa min divê tu du kurgên du zelamên şîrhela tu rêkî ber kewanê min. Heta soyî hoş kevranê me hebe, ê got xwedê ev her du kurê şê helal in. Çûn her du çûn dûr çadira re çû hatin û çû hatin. Çadira jina wî jî ya nêva de. Bija hindama çadira jingê ji qudreta Rebê alemê. Yekê got yekê got keko got çego ve çend salan vê re vê gerîhî me negotiye em ji çûyîn. Goyekê got Xwedê xeberê te ye. Goyekê got ez kurê Feqedefo bî, navê Feqedefo, boyê Feqedefo bî. Û ev qamal û ew cihê hebî Xwedê Teala jî stand û em hatî ber avgê Xwedê gurî ez bir û Xwedê bav û birayê min kî ve çûbe em nizanî. Êdî de Xwedê ez birayê te ez jî Avê de çar ke devê masî de her du got xwe avê tê dû. Civekî çadê de yekê got ax hinde keze bêna dê wele dê xweş e. Ew cowa bî. Demê çi jo wellehîn her du ewladê min î. Dema dijîn her du ewladê min î xwe tavî dê. Welî wê eşqê re her du welî dikevin hidibin. Yek bî milê re yek bî milê re. Soyî kevranbaşî çi fetkî Yekê di ber bîmlê jinoyê re nivîs, yekê di ber bîmlê jinoyê re nivîstî. Bijîgê paso here fekê te du zopên rêkî îvarê ketî birê jina min de. Got kuro bigirin, xulam wî ço girtin anî, got qey miyo rêkî bîn bînamîsê got estağfirullah ya paso, wellehî dayika me bî. Çawa dayika bî ka ka meslê bî jin. Bijî wellehî hestiya ez bî ez kurê feqedefa bî, ev jî kurê feqedefa bî, gurî ez bi, ev jî avê de çû. Boyê me çû ve çû bidî me ew jî nema boyê xwe nas nas kirin. Ha holî holî me ze hemî jê re got êdî te Xwedê ez jî feqedefayî. Xwedê Xwedê her du kurê min î. Rabî serkeranbaşî girt serî kir û Nûka kurê xwe danî re xwe û kevanê wî jî hemî anî avêt ser malê xezîna xwe û got yên dî her eştî goyîne herin mala xwe. Em ji wê dihatê rehmet dê bavê me hemiya.